Baş xwendekarên hêja, îro jî em ê ji pirtûka refa niha dest pê bikin. Ji xwe em giyabûn beşa duyem û waneya çarem. Navê waneya me jî hevkêşeya ji pileya duyem û nenasek. Ji xwe ji rûpela 52 dest pê dike. Ji xwe berî em derbasî waneya xwe bibin, piçikî me waneya a berî wê ê me biribûn me vegerînin. Wextê ku me ji hevkêşeya ji pileya yekem dibir. Cem me rast cem me rastek çêdibûn. Wextê me grafîkî çêdikir cem me rastek ê rast çêdibûn. Lê vê carê ji pileya duyem. Ê pileya duyem cem me ne rastek çêdibin, cem me xwarî çêdibin. Ji bo em di jiyana xwe de girê din, wextê ê hevkêşiya ji pileya yekem rastek me got ji bo çêkirina riya, ji bo gelek tiştiya, gelek tişta me kar danî. Ev jî ji bo em jiyanê ji girê din, ji xwe dema ku ji pileya duyem be, em ji bo gelek tişta bi kar tînin, yek jê pir. Pir ev e. Vayî ji bo çêkirina pira em karin hevkêşeya ji pileya duyem wextê grafîkî em çêkin wê cem me ev kevaneyê han çêbibe ji bo çêkirina pira ji bo gelek tişta em karin hevkêşeya ji pileya duyem kar bînin. Em ê derbasî waneya xwe bin ji xwe awayê giştî ev e a x dam zêdekî b x zêdekî c yeksanî sifir. Min ev vir dame ji bo lo ji pileya duyem e. Em ê dubare bikin awayê giştî ê hevkêşeya ji pileya duyem ax dam zêdekî bx zêdekî c yeksanî sifir. Vir a û b û c endamê a rin û a divê ne yeksanî sifir. Ji ber ku heger a sifir be ev ji pileya duyem herî bibe pileya yekem. Çênabe a sifir be ji bo ji pileya duyem bimîne. Ji xwe ana em ê cureyên taybet bibin. Îro me cureyên ji xwe me ev waneya me kiriye wekî du wane. Îro me ê cureyên taybet bibin piştre me awayê giştî me bibin. Cureya yekê divê çi? Hevdana sifrî. Kam bi hev re hevdana sifrî bibînin pênasa wê çi ye? Pênase dibê çi? Dibê heger A û B. Vay. Ev A yê û ev B. Du hejmarên rast bin û A hevdanî B yeksanî sifir be. Wextê ku A hevdanî B yeksanî sifir be, wê demê yek ji wan sifir e. Yan A sifir yan B sifir e. Vay. Wê demê yan A sifir e yan jî B sifir e. Wextê em du hejmar hevdanî hevdu bikin derkef sifir û yek ji wan sifir be. Em dikarin ji xwe wextê ku yek ji wan sifir be ana wê mînakê ser bibin ji bo em bêtir tê bigihêjin. Lê em dikarin hevdana sifirî ji bo çareya hevkêşeyên ji pileya duyem bi kar bînin bi awayê wek du faktora, hevdana du faktora. Faktora yekem a x zêdekî bî, Hevdanî faktora duyem CX zêdekî D yeksanî sifir. Wextê vî awayî cem we were ji me got yeksanî sifir. Û navê ji xwe cureya yekê me got hevdana sifirî. Yani wextê ku hevkêşeya me yeksanî sifir be wê demê yek ji wan sifir e. Yan ev faktor sifir e yan yan jî ev faktor sifir e. Ka me vê çareser bikin. Vir a zêdekî bî yanî an a x zêdekî bî û yeksanî sifir bi an jî c x zêdekî d û yeksanî sifir e. Wê demê du çareser hene yanî yan ev sifir e yan ev sifir e. Ji ber ku hevdana sifirî. Em her mînakê ji bo em bêtir tê bigihêjin. Mînaka yekem dibê çi? Dibêje em hevkêşeya X zêdekî sisê hevdanî X kêmekî pênc yeksanî sifir çare bikin. Cem me du faktor in û yeksanî sifir. Em ê vêya em ê çawa çareser bikin? Vê jî min got yeksanî sifir. Yan ev faktorê sifir be an jî ev wê sifir be. Kam bi hev re çareser bikin? Em ê werin x zêdekî sê an x zêdekî sê yeksanî sifir e, ji xwe me wêne nas bibin alîkî û nas bibin alîkî wê sisê her û yalê yeksanî bibe nîgetîv sisê wê demê a yekê x yeksanî nîgetîv sisê. A diduwa an jî çi? An jî x Kêmekî pênc yeksanî sifir e. Yani yan ev sifir e yan ev zî sifir e. Ev jî mê. Nîgetîv 5 bibin alî wî alî yeksanê yê bibe x yeksanî 5. Wê her du cem me du çare çêbibe. Du çare ê cuda çêdibe. Ango ji hevkêşeyê re du çareyên cuda hene ew jî ev in, nîgetîv sisêyê û 5. Em ê herin yek din ji bo em bêtir tê bigihêjin. Mînaka dua dibê çi? Dibê heger a yeksanî neh kêmekî dama di do x kêmekî yek yek be, sê xwestekê wê hene. Em ê vê hevkêşeyê çareser bikin û cem me sê xwestekê wê hene. Xwesteka yekê dibê çi? Dibê em a belav bikin û piştre sade bikin. Yanî gava yekê bê a vê hevkêşeyê. Belav bikin û piştre sade bikin. Xwesteka dua divê em a dahurînin, piştre me dahurînin. Gava siya em hevkêşeya a yeksanê sifir çare bikin. Yani bikin awayê sifrî. Ka em destpêkê belav bikin û piştre sade bikin. Ka wextê ku em ev vê nehê destê xwe deynî ser, neh namîne. Em vî awayê han dibînin. Dama di do x kêmekî yek. Çi tê bîra we? Çi rêbaz tê bîra we? Li gorî em çawa me çawa belav dikir ji xwe berê waneyê birî waneyê çûyî me birine. Em li gorî wekheviyê damî çareser dikin. Me çawa digot me ji xwe me neh me wekê dadixin, me hêmaya xwe ji wekê daxin, piştre me werin vê kevaneke han belav bikin. Me çawa belav dikir? Me digot dama yekem piştre hêmaya wê li gorî hêmaya wan dayî me nîgetîf vir me bêjin kêmek du qatê yekem hevdanî duyem û a dawî zêdekî dama duyem. Me ji nivir bi hev re vegerînin. Dama yekem, dama didu x çi ye? Wê bibe 4x dam. Vay 4x dam. Du di me hêmaya xwe kêmekê me wekê deynin. Me digot çi? Du qatê yekem hevdanî sêyem. Du qatê yekem yani di du hevdanî sisê dibi çar û çar hevdanî yek çar ji xwe dibîne dibi 4x. Me 4x a me danî. Dama sêyem ji xwe yek yek dam yani yek hevdanî yek yek. Anê me were vê kevaneka xwe vekin, me nîgetîv hevdanê vê kevanekê şî bikin ji bo ku em kevanekê vekin. Em ê niha wek wê deynin, me nîgetîv hevdanê pozîtîv dibe pozîtîv dibe nîgetîv 4x dam, ev jî nîgetîv hevdanê nîgetîv derkev pozîtîv derdikeve 4x, ev jî nîgetîv hevdanê pozîtîv nîgetîv yek. Ana ê wek hev pêkhateyê wek hev em wan bi hev re kom bikin. Heger hêmaya wek hev me kom bikin, heger ne wek hev me ji hev du kêm bikin. Ji xwe vir neh û yekê hêmaya wan ne wek hev e, hêmaya hejmara mezin em ê kêm bikin neh kêmek yek derdikeve heşt, ji xwe vê din me wek wê daxin nîgetîv 4x da me wek wê datînin, pozîtîv 4x me wek wê dinivîsînin, me veya bi hev du re kêm kir derdikeve pozîtîv heşt. Ev gava yekê me belav kir û me sade jî kir. Vir heya vir me belav kirine, piştî me sade kir em ber derket. Ana me werin dahurînin. Dahurandin jî wextê ku vî awayî ji me re dihat me çawa dahurand? Ez bawer im gerek bê bîra we me diwaneyê çûyî jî di me biriyê. Me çawa dahurand? Me digo li gorî kî ji awayî? Li gorî awayê belavkirina yan li gorî awayê wekheviya derxistina du daman. Ev e cemeyê, ev neh e û ev jî em bêjin dama hejmarekî, dama tiştekî ye. Me çawa dike me du gavana çê dike. Gavaneka yekem carekê hundirê wê de pozîtîf e û gavaneka duyem carekê nîgetîf e. Heman tişt yanî me koka vê derxin û koka vê derxin carekê wan komî hev bikin carekê wan kêmî hev bikin. Kam hev re lê binerin. Vayî kokdama niha zêdekî kokdama vê faktorê gişî a dijî heman tiştî lê hêmaya wê bi ver kirinî girtî. Yani carekê wan kom bikin carekê wan kêm bikin. Kam bi hev re kokdama niha kokdama niha çiqas heyî sê û kokdama vê kevanekê dam wê çawa wê kokdam bi damêr here wê cem me di do x kêmekî yek bimîne. Vay kokdama niha sisê yê kokdama kevanek dam cem me tiştê hundirê kevanekê dimîne û xwe dimîne. Ev jî kokdama niha sisê yê û kokdama kevanek dam tiştê hundirê kevanekê dimîne. Em ê wan komî hev bikin li gorî. Pêkhateyê wek em karin wan komî hev bikin yan kêmî hev bikin li gorî hêmaya wê. Vir sisê pozîtîf e, vir nîgetîf yek e. Dema wan komî hev bikin hêma ne wek hev e. Sisê yek jê kêm dibe derdikeve di do. Ji xwe di do x wek wê dinivîsîn a di jî her du hêmaya wan wek hev sisê û yek wek hev in hêmaya wan. Em wan komî hev dikin derdikeve çar nîgetîf di do x. Ev jî me çareser kir. Me dahûrand. As pê xwesteka Asya çi dibêje? Dibê em hevkêşeya A yeksanî sifir çare bikin. Dema sifir be. Ji xwe dikare vê bibe û dikare vê jî bibe û dikare vê. Em ê ji xwe re vê bibin ji bo hêsankirinê em ê ji xwe re vê bibin em ê vê bikin A. Ji xwe berê A ye. Em ê vê bikin li gorî awayê sifrî. Ka em hev re em ê çareser bikin. Avayî dema ku a yeksanî sifir ji ku ev eveya du faktor in hevdanî hev û yeksanî sifir be. Wê demê dema du faktor hevdanî hev yeksanî sifir e yan an wê ev sifir be an ev wê sifir be. Em hev re çareser bikin. An di do zêdek di do x yeksanî sifir e. Ji xwe nenas bê min li alîkî û nas min li alîkî derdikev di do x yeksanî nîgetîv di do. Her du aliyê yeksanî belavê qatê eksê, ji xwe qatê eksê di do yê, di do belavê do bi hevdûr dire, cem eks dimîne, nîgetîv di do belavê do derdikeve nîgetîv yek. A din jî ev e, çar kêmekî do eks, ev jî yeksanî sifir e. Em ê nenasa bin alîkî û nasa bibin alîkî. Bay nîgetîv do eks me li cewê hişt, me çar bir wî alî, ji xwe virinde pozîtîv her wî alî bibe nîgetîv çar. Me her du alî eksanê belavê qatê eksê bikin, qatê eksê vir nîgetîv di do yê. Me nîgetîv do belavî nîgetîv do bikin, bi hev re dire dimîne eks va yê. Ji xwe nîgetîv çar belavî nîgetîv di do derdikeve pozîtîv di do. Cem e du çare jê re hene ji xwe, du çareyên cuda. Bi vî awayî em vê mînakê dawî dikin. Em ê herin rewşek din. Rewşa dua dibê çi? Dibê dema ku di hevkêşeya AX dam zêdekî BX zêdekî C yeksanî sifir de vir cem me vê carê C yeksanî sifir be. Heger C sifir be cem me C namîne. Dema C nemîn ev hevkêşeya me wilo dibe vî awayî. AX dam zêdekî BX. Wextê hevkêşe dibe vî awayî ji xwe yeksanî sifir e. Dema hevkêşe bibe vî awayî. Çi tê bîra we? Ev jî me diwaneyê çûyî biriye. Çi tê bîra we? Me bi çi zagonê çareser dikir? Li gorî faktora hevbeş. Ana ev her du pêkhate ne. Çi tiştê hevbeş di orta wan de yê? Li vir cem me x. Mê x faktora hevbeş derxin piştre mê belav bikin. Ka em hev re vê çareser bikin, em dikarin x faktora hevbeş derxin û piştre li gorî hevdana sifrî berdewam bikin. Em ê mînakê bin ji bo ku em bêtir têbigihêjin, mînaka me dibê çi? Dibê em hevkêşeya li jêr çare bikin. Hevkêşeya me dibê çi? Dibê sê x dam kêmekî şeş x yeksanî sifir. Ev ê ya me çawa çareser bikin? Ana me li vir got, çi tê bîra we? Li gorî faktora hevbeş. Vir faktora hevbeş çî cem e? Ez bawer im hûn ê nas bikin. Cem e faktora hevbeş ji alî hejmara em ê sisê bin. Ji xwe dema dahûrînê cem e sisê mer derdikeve û ji aliyê tîpa jî nenasa yanî vir x dan vir x em ê av çûçik bibin. Em ê wê derkeve cem e faktora hevbeş sisê x. Faktora hevbeş em faktora hevbeş sisê x derxin. Ana em ê hevkêşeya xwe belavî sisê x bikin. Kam hev re belav bikin? Sisê x dam belavî sisê x ji xwe sisê bi sisê re dire x dam belavî x xek dimîne. Ji xwe nîgetîf belavî pozîtîf nîgetîf e. Şeş x şeş belavî sisê do derdikev x belavî x bi hevdûr dire yeksanî sifir. Ji xwe yan wê sê x sifir be yan jî x kêmekî do wê sifir be. Yek ji wan wê sifir be. Kam bi hev re çareser bikin? An sê x yeksanî sifir e. Ji xwe x yeksanî vir x yeksanî sifir û vir cem me sisê ji xwe berê me hejmareke sisê yê ji ber ku sisê ne yeksanî sifir e. Yanî sisê divê ne sifir be wê demê x sifir e. An jî x kêmekî do yeksanî sifir. Em ê di do bibin alî wî alî, nîgetîf do yê alî wî alî bibe pozîtîf di do. X yeksanî di do. Vir jî cem me du çara jê re hene. Ji hevkêşeyê re du çareyên cuda hene. Em herin mînakekê din. Ew dibê çi? Dibê dema ku di hevkêşeya ax de em zêdekî bx zêdekî c yeksanî sifir de vê carê b yeksanî sifir. Heger b yeksanî sifir be ev ceme dire. Ceme çi dimîne? Ax dam zêdekî c dimîne. A x dam zêdekî c ceme dimîne. Ev çi tên bîra we? Ev jî me waneyê çûyî me birî û ana jî me qal kir. Dema ku pêkhateyek dam bi vir hejmarek bi, em bi awayê wekheviya derxistina du daman em dikarin çareser bikin. Li vir cem me di hundirê vê rewşa siya sê rewş di hundirê wê de hene. Carekî sî û cem me ji sifir biçûktir bi ango sî negatîf e. Carekê cem me sî mezintir ji sifir, wê demê sî pozîtîf be, ew jî rewşa ku heye. Û dema ku sî yeksanî sifir be. Sê rewş hundirê vê rewşa han cem me heye. Dema ku sî biçûktir bi sifir. Em ê çawa çareser bikin? Em dikarin hevkêşeyê bi awayê wekheviya derxistina du daman binivîsînin. Ka em mînak li ser bibin? Mînak dibê çi? Mînaka me dibê çi? Dibê em hevkêşeya li jêr di ar de çare bikin. Ka em ê hevkêşeya xwe binerin. Vir x dam kêmekî neh yeksanî sifir. Me got em ê çawa çareser bikin? Li gorî vir dema ku vir nîgetîv be. Yanî sî biçûktir e ji sifir. Wê demê sî nîgetîv e. Ka wextê ku nîgetîv e ka em ê çawa bi hev re çareser bikin? Em çawa çareser dikin? Bi awayê em dikarin hevkêşeyê bi awayê wekheviya derxistina du daman çareser bikin. Ka em bi hev re çareser bikin. Em ê du kevaneka çêkin. Ka em bi hev re çareser bikin? Ba me kevanek çêkir. Carekî Kokdama yekem zêdekî kokdama duyem, carekî dîsa kokdama yekem vê carê kêmekî kokdama duyem. Yani carekî wan kom dikin, carekî em wan kêm dikin yeksanî sifir. Ka em bi hev re çareser bikin kokdama x dam çi ye? X e. Kokdama niha çi ye? Sisê ye. A dijî kokdama x dam x e, kokdama niha jî sisê ye. Yeksanî sifir. An wê ev faktor yeksanî sifir be an jî ev faktor wê yeksanî sifir be û yek ji wan sifir be. Ka em hevir çareser bikin. An x zêdekî sê yeksanî sifir e. Ji xwe me vir sê me nenas li alîkî û nas bihên li alîkî nenas cem e x e sê her alî alî bibe negatîv sê. An jî çi? An jî x kêmekî sê yeksanî sifir e, ev jî nenas bibe li alîkî û nas bihên li alîkî, vay ev nenas e, me nîgetîv sê bir alî wî alî bû pozîtîv sê, ew jî du çareyên cuda ji hevkêşeyê re heye. Ev rewşek me bir. Ana vir rewşa ku sî biçûktir ji sifir. Ana mê rewşa ku sî mezintir ji sifir. Kam bi hev re? Em wê bibînin. Ji xwe ewa ewa ku me bir bi awayek din jî dihat çareserkirin. Ji xwe va me têbînî ser daniyê. Em karin sî bibin alî wî alî û kokdama her du alîya derxin wî awayî jî tê çareserkirin. Ji xwe me têbînî ser daniyê. Wextê em neh bibin alî wî alî kî bibe ji xwe negatîf neh bû her alî wî alî pozîtîf neh. Kokdama niha sisê yê kokdama x dam x e. Ka ana me mînakê Dema ku sî mezintir sifir. Ka em vê çawa çareser bikin? Li vir dema ku sî mezintir sifir yanî sî pozîtîf e. Dema ku sî pozîtîf e çare jê re tune ye. Di ar de çare jê re tune ye. Ka em mînakê binerin em ê bêtir nas bikin. Mînaka me dibê çi dibe? Em hevkêşeya li jêr di ar de çare bikin. Vir cem e x dam zêdekî çar yeksanî sifir. Kam vê carê em çara bibin alî wî alî. Me têbîniyê ji xwe gotiye çar her alî alî bi çi ê bi pozîtîf çar. Vir x dam yeksanî e bibûre vir pozîtîf çar her alî alî ê bi negatîf çar. Ê wextê em her du aliya kokê wan derxin ê kokdama negatîf tune yê berê me ji xwe biriye. Kokdama hejmarê negatîv tune ye. Wê demê çare ji hevkêşeyê re di ar de tune ye. Bela haya we jî hebe dema ku cem me hejmarek negatîv hebe kokdama yê tune ye. Em ê herin mînakekê din ji xwe rewşa siya yê rewşa siya dibe çi dema ku sî yeksanî sifir. Ka em ê binerin bê çawa dibe. Ji xwe vê ya wê cem me çareyek dubarekirî jêr hebe. Çareyeke dubare ji hevkêşeyê re heye x yeksanî sifir. Ka em hev re mînakê bibînin. Mînak dibê çi? Dibê em hevkêşeya li jêr di ar de çare bikin. Hevkêşeya me çi ye? Cem me 5 x dam yeksanî sifir. Ev hevkêşeya me ye. 5 x dam. Wê demê wê x dam yeksanî sifir. Ji xwe x dam em kar bikin x yani x hevdan x wê bi x dam wê x sifir bi çareyeke dubare. Çima? Ji ber ku cem me di x dam e. Yani yan ev ê x yeksanî sifir yan x yeksanî sifir yani çareyek dubarekirî jê re. Yan du qat e an jî du çareyên yeksan in. Çawa bêjî çêdibe. Ana mî herin mînaka. Mînak dibê çi? Dibê em hevkêşeyên li jêr çare bikin. Ji xwe me pênc hevkêşe ji we re hazir kiriye, ana me ser de pê em ê çareser bikin. Ka a yekê me nerin bê çi? A yekê dibê çi? Ji xwe cem me du faktor a yekê dibê di do x kêmekî yek hevdanî x zêdekî pênc yeksanî sifir. Kam vê hevkêşeyê bi hev re çareser bikin. Ji xwe berî niha me çareser kiribûn mînakê çûyî em ê vê mînakê bi hev re çareser bikin. Bila haya we ji hev a yekê dibe çi? A yekê a yekê dibe çi? Em ê bêjin di do x kêmekî yek ev faktora yekê faktora di duwa jî x zêdekî pênc yeksanî sifir. Ji xwe vir cem e yeksanî sifir in. An wê faktora yekem sifir be an jî faktora duyem wê sifir. Kam bi hev re çareser bikin? Em ê bêjin an di do x kêmekî yek yeksanî sifir û her wekî din. Di do x me cê bihêlin em ê nîgetîf yek her alî û x û yalî yeksanî bibe pozîtîf yek. Her du aliyê yeksanî belavî qatê x ê û cem me x yeksanî yek belavî di do be. Ka a din faktora yekem me xelas kir. Faktora duyem dibe çi? An jî. X zêdek pênc yeksanî sifir e û her wekî din em X nenas li alîkê bihêlin em ê pênca ji xwe pozîtîf her alî wê alî bibe nîgetîf pênc. Ji xwe cem me du çareyên cuda ji hevkêşeyê re heye ango. Ji hev kêşeyê re du çareyên cuda hene. Û ew jî ev in ji xwe va me daniyê. Yek jê yek belavî du yanî nîv e û a din jî nîgetîv pênc. Em herin mînaka di duwayê cem me heye. Mînaka duwa dibê çi? Dibê dema ku cem me sê êks dam yeksanî sifir be. Me ev çawa çareser dikir? Kam wê jî mînaka duwa me deyne bi hev re. Mînaka duwa dibê çi? Dibê sê x dam yeksanî sifir. Em ê vê jî wilo çareser bikin. Ji xwe vir cem me sê ji ber ku sê ne yeksanî sifir e. Wê demê Wê demê x dam yeksanî sifir û her wekî din x yeksanî sifir e. Ji xwe ew jî du çareyên dubare ji hevkêşeyê re. Hene. Ji xwe vir heman çarejêr heye. Ji xwe cem me du çareyên dubare ji hevkêşeyê re hene. Ev jî mînaka dua bû. Herin mînaka sisiya. Dibêje X da kêmekî 25. Ev jî bikarin 25 her alî wî alî bikin dama her du alî jî derxin wilo jî çêdibe. Û yan rêbazê ê din jî me danîbû. Bi awayê wekheviya derxistina du daman em kar çêkin. Ka me bi hev re deynin mînaka xwe. Sê bi hev re deynin x dam kêmekî 25 yeksanî 0. Li gorî wekheviya derxistina du daman em ê dikavaneka çêkin. Carekê wan kom bikin û carekê jî em wan kêm bikin yeksanî 0. Kokdama X dam û kokdama 25 a dîsa jî kokdama X dam e û kokdama 25 a. Kam werin wan çareser bikin. Kokdama X dam çi ye? Ji xwe kokdam bi damêr dire dimînî X. Kokdama 25 a 5 e. A dijî heman tişt e. Kokdama X dam X e. Kokdama 25 a jî 5 e. Yeksanî 0. Li vir yan x zêdekî 5 yeksanî 0 be yan x kêmekî 5 û yeksanî 0. Yek ji wan ê 0 be. An x zêdekî 5 û yeksanî 0 be her wekî din em x bihên alîkî û ê 50 bû alî û bi negatîv 5. Çareya dua jî ji xwe an jî x kêmekî 5 yeksanî 0 her wekî din mê negatîv 5 her alî wî alî ê bibe pozîtîv 5 ev jî çareya di duayê ji xwe ev jî du çare jê re hene weka din in. Nehewcê min nivîsînin. Em herin mînaka çara. Li vir cem me x dam zêdekî yek. Bala xwe bide mînaka berî wê x dam kêmekî vir negatîv e. Vir cem me pozîtîv e. Ji xwe vir dema negatîv her alî wî alî hejmara vir negatîv 25 her alî wî alî pozîtîv 25 em karin kok damayî derxin. Ji ber ku hejmara me pozîtîv e. Li vir dema ku pozîtîv be pozîtîv yek her alî wî alî biçe bi negatîv yek. Kam hev çareser bikin? Em herin a çara a çara dibê çi? Dibêje a çara dibêje x dam zêdekî yek yeksanî 0 wê demê Ê pevre çareser bikin. Wê demê x dam yeksanî negatîv yek. Ji xwe em nikarin kokdama negatîv yek derx temam kokdama her du alê derxin. Kokdama negatîv yek tune ye. Ji ber ku hejmara cem e negatîv e. Wê demê çare jê re ji hevkêşeyê re re çare di ar de tune ye. Em her mînaka pênca jî vir em giyan mînaka pênca dibê çi? Dibêje x dam kêmekî di do x yeksanî 0. Ev ya çi tên bîra we? Veya li gorî faktora hevbeş. Cem vir x hevbeş e. Em karin li gorî faktora hevbeş çareser bikin. Em ê mînaka xwe deynin. Mînaka pênca dibê çi? Dibêje x dam kêmekî di do x yeksanî 0. Vir me çawa çareser dikir? Li gorî faktora hevbeş. Faktora hevbeş cem me çi ye? Li cem me x e. Me x a xwe deynin, me kevanekê vekin. X dam belavî x û x mer derkeve. Negatîv di do ji xwe belavî pozîtîv yekê ye. Wê negatîv do derkeve û x belavî x bi hevdûr dire. Yeksanî 0. Ji xwe yan wê x yeksanî 0 be yan x kêmekî do yeksanî 0 be. Em ê vê jî deynin an x yeksanî 0 e û an jî x kêmekî di do yeksanî 0. Em ê nenas bihên li alikî û nas bihên li alikî. Yani herek wê bin alikî. X wê li aliyê berî yeksanî bihêrin û nîgetîv du her alî wê alî bi pozîtîv du. Vir jî du çareyên cuda jê re heye. Em vî awayî me hevkêşeya A 50 jî bi dawî kir. Em vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin. Ez hêvîdar im we ji vê waneyê sûd girtibe. Heya waneyekê din bimînin xêr û xweşiyê de.